Dem baş, xwendekarên hêja û delal, hêvî dikim hûn tev di baş bin. Me waneyeke pir giranbuha û gelekî xweş e. Mijara wêna jî li ser mêşên hingiv in. Mêşên hingiv ew tabayên ku bi rastî jiyana wan a yan jî em bêjin ser jiyana wan em biaxivin pir mirov matmayê li ser dibîne. Ji ber jiyaneke pir sîstemkirî jiyan dikin. Her wiha berhemên wan berhemen pir bi sûd in. Ji xwe em gijî zanin bê hingiv çiqas e sûdê wêna ji bo bikaranîna dermanan hin cê dermanan jê çêdikin. Her wiha ji bo gelek nexweşiyan jî dibe wekî derman. Em xwendekarên me delal ji xwe ev wane bi taybet em ê bixwînin wekî çîrokekê wekî bûyerekê bi serê kesekê hatiye em ê wê çîrokê bixwînin an jî vê bûyerê em ê bixwînin û pêr pêrê jî em ê şîrove bikin. Mêşên hingiv, Salekê min mêşên hingiv nedidîtin. Kêmbûna van tabayan bala gel jî kişandibû. Piştre em fêr bûn ku bikaranîna dermanên kîmyawî yên li ser kulîlkan bûye sedema tunebûna van tabayan. Ji xwe em bizanin pê ku dermanên kîmyawî gava ku li ser kulîlkan yan ji ser giyayan dikin gelek taba hene, gelek cureyên wan tabaya ku bi sedema wî dermanî dimirin. Ev jî hinek in yan jî nivîskar e, dibe ku ew qala xwe dike dibêje em matmayî mane ku ev cure ji tabayan tune bûne. Roja borî li nav daristanê li ber bêhna kulîlkan li ber bayê hênik dimeşiyam. Bi carekê bi dengekî xweş ji nava xeyalên xeyalan hilbiyîm, hilbiyîm yanî ez veciniqîm. Ev ê dike nivîskar qala xwe dike. Dengê ku dihat guhê min bala min dikişand. Ji nişka ve Rawestiyam. Yanî gava ku dimeşiş xwe re di nav xeyala diçûyê bêhna hênik û bêhna kulîlkan û bayê hênik li wecê wî dixê, dibê dengek tê dê ew dengaya vediciniqîne û hema di cih de disekine dika dipirse bê ev deng dengê çi ye. Guhê min ê ku ji dengê awaza dosta xwe dosta xwe biyanî maye, Di nava bişişînê de pêl bûm. Ji xwe gava ku ew deng tê de dibê ew hevala min î ku ji min xerîb bûbû, ji min biyanî bûbû, dengê wê tê min bê dibeşişe. Yanî dibeşişe gava ku mirov di bin lêvê xwe re dikene, yanî dengekî kenekî nerm e. Mêşên hingiv ne tabayekî bi buharê ye. Bi xwe buhar e. Bala xwe bidin yanî hevqasî hezkirina xwe ji vê tebayê re dide diyarkirin. Dibê bêjê hingiv ne tebayekî di buharê de ye lê buhar bi xwe ye. Yanî gava ku tu dengê dikir dizanin pê ku buhar hat. Dengê awazên wê wekî bêhna buharê dilê mirovan xweş dike. Bi qurmê darekê ve Gulatokên mêşan û awayên tevgera wan li ser xeyalên me yên rewanî tiştekî zêde nakin daristaneke bêdawî daristaneke bêdawî di nava keskahiya wê de mirov bêhiş dibe. Yanî dibêje ew gulatok çi ye? Komên ji yan jî kewar hin jê bê kewara a çi a mêşan. Kewara mêşan ew cihê ku mêş xwe lê kom dikin û we dibo komekê cihê xwe tê de çêdike. Dibê gava ku ew li ser darê dibînim û li nav wê daristanê de tiştekî mirov ji xweşikbûna wê na ji serê şê xwe diçe. Bazara di nava keskahiya keskahiya wê de hatî vekirin, di wê bazarê de giraniya kincê keçên ciwan gereya gereyana geryana keçên ciwan dengê piyanên ava sûsê ava sûsê ji xwe ew jî sûs çi ye te dê jiyaneke em jê bê ereqsûs. Irq sûs çi ye? Ew jî cûreyeke ji gihayê ku ew bi rehê wêna ji rehê wêna wek şerbetekê çêdikin ew şerbet gelekî xweş e. Rengîniya. Cerên şerbetê li ser gopikê daran awaza awazên bilbilan. Sêxal bikaranî yanî hîn jî berdewam e. Di nava van hemû xweşiyan de hizirîna mêşên hingiv û awazên wan û her wekî din jî ji xwe sêxal danî yanî hîn jî berdewam e. Bêguman mêşên hingiv ji bo pêkanîna gelek karan, Her wiha dermankirina gelek nexweşiyan, hizirîna gelek tiştan hatine afirandin. Evaya giştikî em çi dibînin ku nivîskar çawa ev tabayên giranbuha ku ji wê dem û ji wê cihê ku ew lê yê qut bûbûn ji ber bikaranîna dermanên kîmyawî û gava ku dibînin ew kêf û xweşiya ku pê re derbas dibe bi dîtina wan tavayan û ji xwe bala me kişandiye ser berhemên wê ku çawa sûdmend in, çawa ku em karin sûdê jê bigirin. Xwendekarê me delal û hêja, em di vê dekê de em karin wekî ramana bingehîn gelo em çi bigirin dest? Me çi nas kir di vir de? Danasîna jiyan û sûdên mêşên hingir. Yanî me jiyana A. Mêşên hingiv jî me nas kir. Her wiha sûdên hingiv yan jî sûdên berhemên wê jî me nas kir. Danasîna yanî wekî ramana bingehîn em karin pê deynin. Danasîna Danasîna jiyan û sûdên mêşên hingiv. Jiyan û sûdên Mêşên hingiv. Temam xwendekarê me hêja ji xwe wateyên peyvan hebûn bi me re derbas bûn ji xwe pêr pêr jî min şîrove dikir lê hema em ê cadî dubare bikin. Gupik çi ye? Cihê herî bilind. Gava ku tu dibê gupka çi ye tê wateya ew cihê herî bilind ji serê çi ye dijêr bi. Gupka darê dibe serê darê. Beşî beşişîn me got kenekî nerm e bin lêvan yanî gava ku yekî tu dibînî tu dibeşişî pê re ew tê wê wateyê. Gulatok gulatok me got komên mêşan in. Bazar tê wateya sûk. Sûs çi ye? Me got navê giyayekî ye li Kurdistanê şîn dibe. Ev gîha cûreyê wêna li kû deke şîn dibe? Li Kurdistanê hilbiyîn ji xwe veciniqîn. Gava got bê ez hilbiyîm yanî ez veciniqîm. Ana em bên pirsên xwe çareser bikin. Pirsa me yekemîn dibêje, çima nivîskar ewqas ji mêşên hingiv matmayî mabû gava ku ew dîtin yanî ji ber ku bûbû demeke dirêj ew nedîtibûn. Ji ber ku bûbû demeke dirêj ew nedîtibûn. Ji ber ku bûbû demeke dirêj ew ne ew nedîtibûn. Pirsa me duyemîn dibêje çi? Dibêje sedema mirina mêşên hingiv ên giranbuha çi bû çima mirin? Aneka ji xwe di waneya xwe de me gelek carî dubare kir ji ber bikaranîna dermanên kîmyawî ji ber ji ber bikaranîna Dermanên kîmyawî kîmyawî yan jî kîmawî kîmawî ji ber vê sedemê jî em dibînin ku ew mêş yan jî ew taba mirin. Taybetmendiyên mêşên hingiv çi ne? Pirsa a sêyem. Ji xwe gelek taybetmendiyê mêşên hingiv hene. Yek bi awayekî kom jiyan dikin, ev yek ji wan a yekê em karin bi awayekî kom jiyan dikin. A di du jiyana wan sîstemkirî ye. Yanî bi rastî gava ku mirov bixwaze jiyaneke sistemkirî jiyan bike, mirov li jiyana mêşên hingiv temaşe bike gelekî jiyaneke sistemkirî jiyan dike. Jiyana wan sistemkirî ye. Sistemkirî ye. Asya berhemên wê yan jî hingivên ku çêdike ji bo gelek tiştan tê bikaranîn. Hingivên ku çêdike dibe yan jî ji bo gelek tiştan tê bikaranîn. Ji bo Gelek tiştan tê bikaranîn. Tamam xwendekarê me delal aneka me nas kir bê mêşên hingiv mijara me çawa nivîskar mêşên hingiv dema dibîne matmayê dibîne ji ber ku tune bûbûn ji ber bikaranîna dermanên kîmyawî her wiha bi xweşiya wêna çawa kêfxweş dibe gava wa dibîne û qala taybetmendiyê wêna dike ramana xwe bingehîn wateyên peyvan û her wiha pirsên waneyê jî me çareser kir ana em gihaştin rastnivîsa xwe. Rastnivîsa me ser sê xalê ye. Ji xwe ana di hundirê hevoka xwe de jî waneya xwe de jî me di du caran de sê xal bi kar anîbû. We bala xwe bidêne dê xweşik gava gon bixwînin. Sê xal bi du rewşa di vê dekê dijmerdane diyarkirin. A yekê dema ku waneya me yan jî hevoka me hîn bi dawî nebûbe sê xal tê bikaranîn. Dema. Hevok bê dawî nebûbe nebûbe sêxal tê bikaranîn. Wek mînak ez bêjim ez ji fêkiyan hez dikim mîna. Sêv, moz û ez sê xala deynim, yanî hîn jî gelek cureyên fêkiyan hene. Hîn hevoka xwe min bi dawî nekiriye, gelek fêkî hene ez ji wan hez dikim, hîn bi navê wana negotî, hîn bi dewamkirina vê hevoka min heye, bi sê xalê gava ku ez bînim tê nîşaneya ku hîn hevok bi dawî nebûye, her wiha berdewamiya wê jî heye. A dîtir. Dema ku helbestek yan jî malikek ji helbestê bê veguhestin ji helbestê. Malikek ji helbestê bê veguhestin bi sêxalê di navbera kevanekê de tê bikaranîn. Dema ku malikek ji helbestê bê veguhestin. Çawa yanî? Aneka ez helbestekê binivîsînim, dengê kê ye dinalî nalana welat e, dengê gazî dikalî na rabin çaxê xebat e. Ev vaya ji xwe di hatiye bikaranîn di hundirê wek mînak anîne ji we re, dengê kê ye. Di nalî. Nalîna welat e. Dikî gazî, dikê gazî. Dikê gazî, dikalî. Dikalî rabin çaxê xebat e. Rabin çaxê xebat e. Di vê dekê de ji bo çima ev mînaka anî? Ev mînaka di hundirê pirtûka we de jî anîne. Du malik in yan jî malikeke ji helbestekê veguhestine. Lê bala xwe bidêne dê çi danîne ji were vê dekê? Kevanek bikirine û sê xal danîne jora wê. Ev tê çi wateyê? Tê wateya ku malik li jora wê hîn hene. Tê wateya ku hîn malik jî li jora wêna hene, tê wateya ku ji nîvê yê girtine. Gava ku di binê yê tune ma tê wateya ku ev e dawiya helbestê. Lê aneka di hundirê pirtûka we de mînî ku sê xal di binî jî heye. Ev tê wateya ku eyn ji nîvê helbestê derxistiye. Yanî malikên helbestê pêşiya wê jî hene û malikên helbestê di binya yan jî di binya wê re jî heye. Me nas kir di rastnivîsa me de sêxal çi ye? Sê xal in. Di hevokên ku bi dawî nebibin sêxal dibin nîşan jêr ku ew hevokaya nehatî bi dawî kirin. Her wiha ji bo veguhestina malikên helbestan lê carna car caran mesela em bêjin sêxal di navbera kevanekê de ji jor tenê tê nivîsîn dibinî navin nivîsîni ev tê wateya ku a dawî ye. Gava ku tu li binî tenê dinivîsîni tu li jor nanivîsîni ev tê daweya destpêka helbestê ye. Gava ku tu li her du aliya dinivîsîn tê wateya ku te ji nêvê wêna jî derxistiye. Me vê dekê de ji xwe me ew jî da naskirin bê sêxal çi ana em bên rastnivîsa xwe bivurin rêzimanê waneya me bê rêzimanê wê li ser çi ye û xal bi xal em ê şîrove bikin. Ji xwe rê zimana me veqetandek e. Wek pênase ji veqetandekê re destpêkê em ê wê pênase bikin, piştre em ê cûreyên wê jî bînin ziman. Veqetandek ew qertaf in. Qertaf in bi nava ve vedibin. Ew qertaf in. Veqetandek ew qertaf in bi nava bi navan vedibin. Çi dike di vir de girêdanê çê dike. Her wiha zayend û mêjera navan bi me dide nasîn. Bi me dide nasîn. Çawa yanî? Aneke gava ku ez bêjim dê. Dê navekî çawa ye? Navekî giştî ye ne? Hemû diyên di cîhanê de navê wa dê ye. Lê gava ku ez vê diyê veqetînim. Ji xwe veqetandek ji ji veqetandinê hatiye. Ez vê diya han vediqetînim ji xwe re. Ez ê bê çi? Diya min. Me ew dê ji nav waqa diyan de veqetandiye ji xwe re. Diya min. Temam? Ana ez bêjim pênûs. Pênûs peyveke giştî ye lê hema gava ku ez vê pênûsê bikim a xwe ez nizanim ev pênûs gelo ana nêrî ya mê aneka ji te bê pênûs nêrî mê yê tu nas nake. Ez ê çawa nas bikim? Ez ê bêjim pênûsa min. Di riya vê re him girêdan çêkir di navbera Yanî me bi xwe bi girê da, me veqetand ji xwe re, me kir a xwe. Her wiha di riya wê re jî min nas kir bê pênûs çi ye. Zayenda wê na, zayend yanî nêrî ya mê ye. Zayenda pênûsê min nas kir ku mê ye. Ji ber ku a veqetandeka mê ye. Temam? A dîtir yek jimare pir jimare gava ku dibê pênûsa min tê wateya yek jimare. Yek jimar. Me çi fêm kir? Veqetandek ew qertaf in ku bi nava vedibin, girê danê çêdikin, her wiha mêjer yanî yekjimar ya pirjimar û zayenda navan bi me dide nasîn. Yanî nêri, mêyê, riya veqetandekê re em nas dikin. Ana ji xwe em ê bên cûreyên wê, cûreyên veqetandekan çend in? Cûreyên veqetandekan ji xwe ew jî dibin du cûre, veqetandekên. Ê binavkirî yan jî hîn jê re bêjin bîna. Bîna yanî naskirî. Bîna tê wateya naskirî. Ew jî sê heb in. Ana yek bi yek em ê wana binivîsînin û em ê şîrove jî bikin. A, Ê, Ên. A veqetandekek bi navkirî yê yek jimar. Mê. Yek jimar mê. Ê yek jimar nêr. Ê pir jimar her du zayend. Her du zayend tê wateya ku ji her du zayenda re ji nêr û mêr çêbe. Ji xwe ê me di kurdî de dema ku te kir ji diduwa zêdetir xelas bûn didu ew dibe pirjimar. Temam ne wek erebî an erebî ne vî awayî ye dido jî heye ê me li cem e ya yek jimar e ya pirjimar e ji dido gava ku bû du du û zêdetir dibe pirjimar. Ana em ê mînaka li ser wana bînin. Yek jimar mê a tê bêje gula min. Gul di bingeha xwe de ez dizanim pê ew gul nêr ya mê yê. Min di riya çi nas kir? Min di riya veqetandekê re nas kir gomê yê. Her wiha yek jimar e. Gula min. Em bên a dîtir. Çentê Çentê min Çentê min yan jî xalê min Xalê min Em bala xwe bidênê. Xal ji xwe peyvek e ji bingeha xwe nêr e. Yanî ji bingeha xwe ev peyvaya di xwezaya xwe de em zanin pê go nêr e. Em bala xwe bidinê çi go çawa girtiye veqetandeka nêr û yek ji mar girtiye. Em bên çente ji xwe evaya ne di xwezayê de em nizanin pê go nêr ya mê ye. Di riya çi re em nas dikin? Di riya veqetandeka re. Em nas dikin gi nêrî ya mêrî. Aneka di vir de me nas kir ku çente nêr e, yekjimar e û gul jî me nas kir ku mê ye û yekjimar e. Pirjimar em karin bêjin gulên gulên xweşik. Gulên xweşik. Em karin bê çenteyên mezin. Min bala xwe bide ji her du a ji çê dibiha. Ji nêri jî û ji mêri jî. Me bigo me got her du zayên. Em bêjin çenteyên çente yên bala xwe bidê keljandin kedê de ji ber ku du tîpê siwar nayê gel hev çenteyên mezin. Em bala xwe dinê xwendekarên me delal got çawa a pirjimar ji her du zayenda jî hat bikar anîn ji nêri û ji mêri her duar jî hat bikar anîn. Em bên aneka li ser cûreya dîtir a veqetandekê ji bo gava ku mirov navekî Nebinavkirî dike. Ew jî veqetandekên ê nebinavkirî yan jî nebîna. Veqetandekên ne nebinavkirî yan jî ne bîna. Nebîna yanî tê wateya nenaskirî, tê wateya. Ne ne binavkirî yanî heman wate ye. Ew çi ye? Ew ek eke ekî ne eke ekî ne. Ana em ê bi mînakan Diyar bikin. Guleke min heye. Guleke min heye. Di vê dekê de ew gula min mê yê yek jimar lê ne bi nav kirî. Ew gula min çawa yê, sor i, şîn i, zer i ne diyar i, ne bîna yê. Guleke min heye. Ew gul çawa yê ji min nehatiye diyarkirine. Guleke min heye pir xweşik e. Guleke min heye rengê wê sor e. Yanî wê dekê ez karim ji xwe re diyar bikim bê ev gula min çi ye. Lê gava ku ez eke pê ve dikim wekî veqetandeka yekjimar û mê ji xwe min li vê dekê diyar bikin. Eke yekjimar û mê ye. Ev ji bin beşê ê nebinavkirî. Ne bi navkirî de tê diyarkirin. Guleke min heye, vê dekê ew gula min ne diyar e, mezin e, biçûk e, xweşik e, rengîn e, sor e, zer e ne diyar e. Ekî em bêjin çenteyekî çenteyekî min heye. Ew çenteyê min çawa yê, mezin e, reş e, qehwe yê, çawa ye rengê wî em nizanin. Ev jî kîja beş e, ekî, yek jimar û nêr e. Temam? Ev jî ew çente min kir ne bi nav kirî. Temam xwendekarên me hêja em aneka bên ser ne ew jî me got pir ji ba ji bo her du zayenda jî tê bi kar anîn ji ber ku ez ê her du mînaka jî ji we bidim diyar kirin gul ne gul ne min hene bala xwe bidê û em karin bêjin çend çente Çenteyî ne min hene. Ev her du jî him yek nêr bû, yek mê bû bibûrînin û yek jî nêr ji xwe me got ne ji bo her du zayendan û pirjimar tê bikaranîn. Em karin bêjin ne pirjimar, jimar. Her du zayend. Zayend me got çi ye? Yanî nêr û mê. Û mêjer çi ye? Yanî yek jimar û pir jimar. Wek lê vegereke ecele ji veqetandek hire me nas kir ku veqetandek ew qertafên ku bi nava ve dibin di riya wa qertafa re Girêdan çêdibe her wiha zayend yanî nêr û mê û mêjer yanî yekjimar û pirjimariya wan navan tê naskirin di riya va veqetandeka re ji xwe me cûreyê veqetandeka jî da naskirin ku veqetandekên me dibin du cûre binavkirî yan jî bîna ew jî a yekjimar mê ê yekjimar nêr ên pirjimar her du zayend her wiha Veqetandekê ne binavkirî yan jî nebîna yan jî nenaskirî, eke yekjimar mê, ekî yekjimar nêr, ne pirjimar her du zayên, xwendekarên hêja û delal, serkeftinê ji we.